Bi çavekî şil û di bin siya konekî penaberiyê de, di rûwê cîhanê de belgeya cangoriyê ya kurê xwe ku di şerê DAIŞ'ê de şer kir hildide. Mîna ku bibêje xelata şerê li dijî DAIŞ'ê konek di kampekê de ye. أنا أم الشهيد بشار أحمد من راس العين. يعني ابني شارك Ez dêka şehîd Beşar Ehmed ji Serêkaniyê me. Kurê min beşdarî şerê Reqa de kir. Wî çikê masî nekir ji bo berevaniyê ji xelkê xwe û ji welatê xwe. Ew babê du kura bû. Di hêrişa firokên Erdoganê Tirkiyeyê de li Serêkaniyê şehîd bû. Ez hêvî ji welatên cîhanê dikem ku alîkariya me bikin. Me vegerîne ve malên me. Çawa çêdibît di welatê xwe de em penaber bîn. Ka dadwerî, me zarokên xwe û malên xwe ji dest dan. Li nav kampa Waşûkanî bi sedan malbatên şervanên Hesedê ku di şerê DAIŞ'ê de jiyana xwe ji dest dan dimînin. Ji nav 300,000 kesên koçber ji ber êrişa artêşa Tirkiyeyê ser Serêkaniyê ji neçarî koçber bûn. Niha jî li kampa û nav dîwarên odeyên dibistana de penaber in. Apê Şêxmûs 60 salî di konekî penaberiyê de wêneyê kurê xwe yê di şerê DAIŞ'ê de şer kiriye û jiyana xwe ji dest da daleqandiye. Dibêje ku li Serêkaniyê xaniyek wî hebû, bi kêmanî dîwarek hebû ku wêneyê kurê xwe ser daleqîne. Lê niha ew dîwar jî tune. Girê Spî de û di Minbicê de û di Reqayê de û di Til Temir de şer çêbû law Dilbirîn şer kir û Serêkaniyê şer kir. 5 sala şer kir. Wî û pismamê xwe her da du pismamê wî jî şehîd ketin û Erdogan taliya wê hat heyfa DAIŞ'ê ji me hilanî û em ji malê xwe em ji malê me koçber kirin û em ji malê xwe reviyan û taliya ma talî em ketin kona de û çadira de. Apê Şêxmûs banga xwe dibe cîhanê ku careke din vegere bajarê xwe û jiyaneke bi rûmet jiyan bike. Di şerê DAIŞ'ê de Kurd, Ereb û Xiristiyanên Bakurê Sûriyê 12,000 cangorî û 25,000 birîndar dane. Ji wan jî nêzîkî 1700 şervan ji bajarên Serêkaniyê bûn ku di şerê li dijî DAIŞ'ê û artêşa Tirkiyeyê de jiyana xwe ji dest dan. Malbatên şervanên cangorî hêvî dikin ku careke din bi rûmet vegerin nav mal û milkên xwe li Serêkaniyê. Zana Omer, Dengê Amerîka ji kampa Waşûkanî.